Husên Olan Parlemantarê Dem Partiyê yê Bidlîsê her ji Bidlîsê li gel me ye, mêvanê me ye. Kak Husên roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne, hûn bi xêr hatin. Roj we bi xêr. Gelek spas. Gelekî spas. Te guh li peyama Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî girt niha. Hûn çawa dinerxînin bi taybetî ku îro şanda we, şanda Dem Partiyê li gel Nêçîrvan Barzanî dicive? Rast e, serî de temaşevanê Rûdawê silav dikim, dibêjim roj baş. Gelekî spas. Peyama birêz Mesûd Barzanî ji bo gelê Bakur gelek gelek girîng e, gelek pîroz e, gelek qedirbilind e. Xwesteka gelê Bakur jî ji xwe ev tişt e, yanî yekîtiya Kurdan. Tu ewê de birêz Abdullah Öcalan jî name şand birêz Mesûd Barzanî re. Ji bo alîkarî, ji bo em bêjin vî pêvajo, pêvajoya aşîtî got dest pê bike, xwest got piştgirik bi piştgirik bide em bêjin ev tiriyerî de. Lê peyama em bêjin pêşwaziya Birêz Mesûd Barzanî pêşwaziya waliyê em bêjin Erbîlê gelekî gelekî ji bo me girîng bû, gelekî em bêjin qedirbilind bû. Em ji bo ew spas dikin ji serî da birêz Mesûd Barzanî re û heyeta wî re. Tabii ev divê em pêvajoyekî nû da dê derbas bin. Ev pêvajoyê ji bo me Kurdan gelekî girîng e. Êdî divê li Bakur aşîtî bê çêkirin, hevdîtin bê çêkirin, pirsgirika Kurd ser rêya demokrasî, ser rêya em bêjin axaftin, axaftinê, ser rêya muzakerê çareser bî. Êdî em dibêjin şer bes e, şer eva 40 sal e, 45 sal e şer berdewam dike. Ji şerê ti encam nehate girtin. Lê belê êdî em wisa bawer in di vî şerê de gelek gelek însanê me hem alî Tirkan hem alî em bêjin Kurdan gelek însanê me jiyana xwe winda kir, gelek însanê me kete zindanan, însanê me bi salan 20 salan, 30 salan, 40 salan mane zindanê. Gelek ev şer êdî rawestê. Êdî dest bi aşîtî bike û aşîtiyekî mayende, aşîtiyekî em bêjin got mafê Kurdan jî biparêzê dawî bibî. Tu awayî da jî em piştgiriya gelê Başûr serî de birêz Mesûd Barzanî û em Nêçîrvan Barzanî em alîkariya wan dixwazin. Hêviya me ew e ku alîkarî jî bide. Peyama ku birêz Mesûd Barzanî do weşand peyamekî girîng bû ji bo me Kurdan. Em dixwazin îro pê de jî di vê awayî de jî êdî hestiyar hestiyar bin û ser vî rê û rê çi jî tişta ku ji destê wan bê alîkarî vî karî bibin. Baş e, hûn daxwaza çi dikin şanda we çi daxwazî ji Herêma Kurdistanê heye ji bo vê pêvajoyê? Rastî em nama birêz Abdullah Öcalan re çi nivîsandiye haya me xwe haya me ji xwe pê tine. Lê belê ez bawer im li vir birêz Abdullah Öcalan ji bo birêz Mesûd Barzanî re û em bêjin heyeta Başûr, hikûmeta Başûr alîkarî dixwaze. Ew ê ku em bêjin bikeve navber evî dest bi pêvajoyekî nû bike. Û ji xwe hêza Kurdan jî di vî astê de ne bi yek ew pêvajo jî dest nake. Gelike di vî demî de, di van rojan de, di vî bûyerî de hêza Kurdan bibî yek û em bêjin hem dewleta Tirkiyeyê, hem miletê Tirkiyeyê, hem hikûmeta Tirkiyeyê jî bizanê ku yekîtiya Kurdan heye tu awayê tu awayê gav bavêje. Lê belê dema em bêjin piştgirî nede vî dozî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê alîkarî neke, dê hikûmeta Tirkiyeyê jî dê bizane ku Kurd yekîtiya wan tine û êdî dê astengî derînê ti vê awayî de. Yani bangaweziya me ew e hikûmeta Herêmê Kurdistanê ê Iraqê ti vê awayî de peyamek bide û bi vî alîkarî bikeve navber evî îşê rêya demokratîk bide çareserkirin. Ev demeke ku civîn û guftûgo li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê kirin li ser pêvajoyê. Rola Herêma Kurdistanê di van guftûgoyan de çi ye birêz Husên? Însanê me gelek em bêjin însanê Kurd gelek hêviya wan ew e dibêjin em bêjin hikûmeta herêmê Kurdistana Başûr di vî awayî de em bêjin statuyek wî heye. Dema ku ew piştgirî bide êdî bawer baweriya wan pivî em bêjin pêvajoyê tê. Yanî li hewa lê tirênin dibêjin hikûmeta Tirkiyeyê, îktîdara Tirkiyeyê dîsa dê me bixapînê. Ji bo awayê jî zêde baweriya wan di vî pêvajoyê tune. Lê dema em bêjin hikûmeta Başûr, Herêma Kurdistanê dema ku piştgirî bide peyamê xwe de tiştê erênî bêjê dê gelê me jî bi vî awe bi vî bawerî baweriya wê pê bê û dê bizane êdî em bêjin hikûmeta Tirkiyeyê wan naxapînê ev tişt tiştekî cidî ye baweriya wî êdî jî dê ji vî îşê bê û hûn zanin ku ev pêvajo dest pê bike gelekê serî de baweriya miletê pê bê însanê me tevlê vî îşî bibin ku ev pêvajo jî berdewam bike. Ev li Başûrê Kurdistanê gelek kesayetî û di nav de jî parlamentarê Dem Partî ye berî niha ji Rûdawê re gotine ku di egera her pêvajoyeke aştiyê de bandora xwe li ser Rojavayê Kurdistanê jî dike û ji xwe girêdana xwe Rojavayê Kurdistanê heye. Heyeta we şanda we dê seredana Rojavayê Kurdistanê jî bike? Rast e niha ev her ça tenê em bêjin Rojava nîne. Ev hevdîtin û ev guftûgo her çar tesîrê her çar parçeyê Kurdistanê dike. Tenê Başûr yan jî Bakur yan jî Rojava nîne. Rojhelat nîne. Dema ku ew bibî ku heyeta me rast e serî da jî gotin eke ku em derfet bibînin em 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 jî dixwazin heyeta em biçin hevdîtin bi em bêjin endamê Rojavayê Rojavayê jî bikin. Yani bernamekî wan wisa heye lê belê ew îmkan û ew derfet hebî dê bikarin bi wan re jî hevdîtin bikin. Dema ku îmkan û derfet tune bî nikarin li vir jî ew bar dikeve ser Başûra Kurdistanê Kurdistana Başûr hikûmeta em bêjin Başûr ew bar dikeve ser wî. Hikûmeta Başûr ew ewî derfetî gelekê ava bike. Dema hikûmeta Başûr jî ewî derfetî ji bo hevdîtinê ava neke, hinek îdî zor dibî. Baş e. Ocalan kengî dê peyama xwe belav bike? Yani tabii roja wî tam diyar nîne. Em wisa bawer dikin ku heyeta me Îmralî dema ku ji Başûr Rojava zivirê hat, dawiya sibatê de texmîna me ew e ku peyama xwe biweşînê. Te got dema ji Başûr û Rojava vegeriya? Belê. Yani dê biçe Rojava jî. Yani eke ku bikarê, min goya ku derfetekî wisa çêbî, ku îmkanekî wisa çêbibî, Ku hikûmeta Herêmê Kurdistanê yê Başûr jî tu alî de bibî alîkarî, tu warî de bibî alîkarî dê yanê dê hevdîtinek bikin. Lê belê dema ku ew derfet çênebû dê ew ê hevdîtinê nekarin bikin. Bi nerîna te di peyamê de Ocalan çi daxwaziyê ji Rojavayê Kurdistanê dike û Hesedê û rêveberiya xwe ser? Rastî ez ewî niha texmînkirin gelek gelek zor e û hê tiştek jî wisa em bêjin ku diyar bûye tinî ne. Lê em wisa bawer in ku li wê dê ji bo yekîtiya Sûriyeyê dê yanî daxwaziyekî jî bike û em bêjin ku bêjê bi ew ku bê nasîn Rojava, herêmê Rojava jî bê nasîn dê bibêje û hûn jî Ji bo yekîtiya Sûriyeyê ku Sûriye bibî welatekî demokratîk, welatekî serbixwe, hûn jî dê alîkarî bikin. Tu awayî da jî îhtimal e ku bibêjî tabi ê gotinê me îhtimal in, em tam nizanin. Îhtimal e tu awayî da jî dê bibêjê alîkarî bin astengî derneynin. Pirsa min ya... Dema ku we nas dikin, dema ku we pivî away nas dikin, em bêjin mafê we nas dikin, mafê we bistine bin garantiyê, hûn jî alîkarî wan bin. Pirsa min ya dawî birêz Husên. Hûn di nava parlamentoyê de ne, aliyên cuda û fraksiyonên cuda yên siyasî yên Tirkiyê dibînin. Tirkiye cidî ye di vê pêvajoyê de? Rastî me hê ji Tirkiyeyê dibêjin ya me tê peyamekî nestandiye. Niha wisa dixuyê ku dewleta Tirkiyeyê di vî karî de cidî ye. Em wisa dibînin. Em wisa baweriya me wisa ne, hêviya me jî wisa ne ku Tirkiye cidî bî. Lê belê gavê heta îro ku hatiye avêtin ewî cidîbûnî nîşan nade. Hêviya me ew e piştî em bêjin peyama birêz Abdullah Öcalan hemberê wî peyamî bersivekî erênî hikûmeta Tirkiyeyê bide. Dema ku bersivekî erênî bide em dê bêjin wila Tirkiye ti vî pêvajoyê de cidî ye. Lê belê dema bersivekî erênî hemberê peyama birêz Abdullah Öcalan nede demekî peyamekî ev pêvajoyê de cidî nîne. Gelekî spas bo te birêz Husên Olan parlamentarê Dem Partiyê Bidlîsê.